gerçekleştirilen siyasi soykırım operasyonları ama ondan önce Hakkari'den geliyoruz. Ayağımızın tozuyla bu Lamede Partiya Herêmên Demokratîk DBP ji ber binçavkirina siyasetmedarên Kurd daxuyaniya çepemenî da. Di daxuyaniyê de hate gotin ku di nav du rojên dawiyê de 336 endamên HDP û DBP hatine binçavkirin. Hevseroka DBP'ya giştî Sebat Tuncel, bang li hükümeta AKP kir û got, dev ji darbeya li ser siyasetmedarên Kurd berde û riya şiddetê veneke. Ev operasyonê ku nû dest pê dikin ev encama vî şerî ye. Pirasî jî dewama vî şerî ye. Dixwazin li Bakurê Kurdistanê tevgera siyaseta Kurd bê dest û pê bikin, tevgera Kurd bê guh bê ziman bikin, lê mixabin wê armanca xwe negihêjin. Burada kaybeden bütün Türkiye'dir. Kaybeden demokrasidir, kaybeden özgürlüklerdir. Siyasetmedar dibêjin AKP dixwaze riya siyaseta sivîl bigire û rêyên çareseriyê bixetimîne. DBP û HDP tu caran li aliyê şiddetê de nebûye. Lêbelê AKP bi polîtikaya xwe qada şer vedike. Olağanüstü hal yasasında gerekçe göstererek hukuk Di nav salekê de 2005 siyasetmedarên Kurd hetana hatine binçavkirin û hatine girtin. Li gor siyasetmedaran li navend û li navçeyên bajarên Colemergê, Wanê, Bitlisê û Amedê jî bi giştî 336 endamên partiyan niha li binçav dene û operasyon jî hîn berdewam dike. Sevda Kaplan, NRT, Amed.